Ev dem û hemî demên we baş. Bernameya Mîvan û Mijara Dengê Amerîka li Washingtonê îro danîna xalên çavdêriyê li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyê gotûbêj dike. Amerîka dibêje gerjiyên Tirkiye û hêzên Sûriya Demokrat proseya şerê dijî DAIŞ'ê lawaz dikin. Ji bo rêgirtina li van girjiyan û herwiha ji bo ku derfetê nedin çekdarên DAIŞ'ê sînorê Tirkiyê bi kar bînin, Amerîka wê xalên çavdêriyê li ser sînor deyne. Lê ev plan ne bi dilê Tirkiyê ye. Berpirsên Tirkiyê dibêjin danîna van xalan wê bandoreke neyînî bide ser nerîna Tirkiyê li Amerîka. Çi sûde ji danîna van xalan heye û çima Tirkiye ne razî ye? Em ê vê mijarê bi her du mîvanên xwe re gotûbêj bikin. Şukriya Kurdistanî, xwendekara diktora di warê ewlekariya navnetewî de ku ji bajarê New Yorkê li vir li Amerîka bi me re ye û Ehmed Qasim, şîrovekarê siyasî ku ji Tirkiyê li gel me ye. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya mîvan û mijar. Mamoste Ehmed, tu dibêjî çima Tirkiye ne razî ye ji danîna van xalan? Ev dema we ê hînerên hêja xweş bê û bi min yanî Tirkiya dixwaze bi di koka we de dixwaze hêzên PYD nemîne ne ji ber ewlekariya li ser sînor ji ber ji hêlê sînor de ti êriş caran nehatine ser Tirkiya ku Tirkiya bo bergirî xwe bike. Yanî mesele di wê de ye, meselak siyasî ye bîtirî mesela ewlekarî. Bo wê jî yanî Tirkiye gelekî fişarê dide ser pêwendiyê Amerîka û Qeserê Dixwaze peywendiyê wan ji hev bixîne. Yanî Tirkiye çend cara gotê em kanin bi wî rolî rabin ji ji Qesedê bîtir, ji PYDê bîtir eger em alîkarê hev bin. Amerîka wê nake. Amerîka dibîne pêşeroja Sûrî yanî anha Nexuya ye hebûnê Rûsya û ketinê Tirkiya di hundir Sûrî de û hebûnê Amerîka û hêzên Îranî di hundir Sûrî de. Yanî Sûrî di rastiya wê de serweriya wê nemayî yanî boyî pareperkirî di nav van hêzan de. Tir Amerîka dixwaze hinekî dilî Tirkiyê rehet bike yanî Wa ew ê wek dibê dewrê leşkerî li ser sînorê Tirkiya herê werê ji bo rehetî bi Tirkiya de ku li ser sînor tim ti muşkile tune. Îca muşkila Tirkiyê ne ne sînor e ne ku tededarî li ser emn û esayîşa Tirkiyê tê li ser wî sînorî. Mesela Tirkiyê ku hêlûnê pkk li wê derê nemîne ew dibîne ku PYD layîngerê pkk ye û ji ji sûdê ji hebûnê PYD li wê derê werdigire bi mal û bi çek û bi bi çekdarê yanî bi çekdaran bo wê yanî dixwaze PYD ji wir kokê wê hilînê ne ji bo ku yanî ewlekariya Tirkiyê di wê de têk diçe. Û renge ji ber wê jî ji ber ku ji ber ku Tirkiye jî yanî texmîn dike ku danîna van xalên çavdîriyê ji bo parastina YPG ye ji ber wê renge ku hinekî Tirkiye nerazî ye. Şukriye xanim tu li ser asta navnetewî hinekî tu şarezayî di warê Wek dibê ewlekariya navnetewî de li ser vê astê, asta pêwendiyên Tirkiye û Amerîka de ku bi rastî jî hevalbendên hevduyê NATO ne, tu dibêjî ev xal wê bige wê astê Kekê Ehmed got ku ewana ji bo tinekirina YPG'ê ne û em zanin ku Amerîka jî parastina YPG'ê dike û Tirkiye bi xwe jî gotibû Amerîka parastina YPG'ê. dike. Tu dibêjî wê pêwendiyên wan di vê derbarê de xerabtir bibin? Belê, zanin dibît em bo ku bersîva vê pirsiyarê bidin, em bere xwe bideyne Sûriyê, kê çi dewreke niha li Sûriyê de. Egê tu bere xwe bidey her kesekê pişka xwe heye û bi taybet piştî ew kombûna beyna Rûsiyê û Îranê Tirkiyê li Sûçiyê birêve çû, Emrîka Bejên garantiya hebûna Emrîka Sûrî de niha hêza Rojavayê Kurdistanê, hêza Kurdî ye li Rojavayê Kurdistanê. Emrîka naxwazît ew dewra xwe li Rojavayê ji dest bide, li Sûriyê li dest bide. Çimku tenê hevpeymanê Emrîkayê niha Rojavayê Kurdistanê an Sûriyê de hêza Kurdî ye. Ji ber vê Emrîka dixwazî balansekê rabigirît hem beyna Tirkiyê ve ku me dît ew biryara ku ji bo girtina rêberê PKK'ê hate dayîn biryarek bû sembolîk bes bo dilxweşkirina Tirkiyê bû û nêzîkbûna Tirkiyê ji Rûsyê jî bû sebeba wê hindê ku tirsek dilê Amerîka de çêbû beramber belê hêzeke NATO û hêzekî ku me em pê kêfxweş jî nebin Tirkiye hêzekî hêzekî Bêjin cihê pê xwe heye Rojhilata Navîn de û Amerîka naxwaze ew nêzîkbûna nêvan Tirkiye û Rûsyê çêbît bi taybet piştî ew rêkeftinê aborî li beyna her du welata çêbî em dizanin Rûsyê dest pê kiriye bi prosesa nuclear power ka hêza etomî çêke 2023 de tê Ez naxwazim biçime na dîtêlê dêtaya ku em hemî dizanin tê ew hêza etomiye ku tê na Tirkiyê de Rûsya niha serpereşî dike çiqasa xizmeta aboriyê Tirkiyê tê bite kirin û bi taybet Tirkiye niha tê bîte rêka alûgorikirina gaza Rûsyê bo Ewropayê û bo Tirkiyê her wisa. Hûn dizanin nêzîkê 31 bilyon bêjin gaz tê salane ji Tirkiyê de tê parîte. Em em ez behsa van hindê dikim ku berçavroniyek bo bînera çêbît ku niha dewrek ku heye Tirkiyê ew navçe de bêjin hem Sûriyê de hem Rojavayê Kurdistanê de nêzîkbûnekî gelek baş heye gel Rûsiyê û hûn dizanin narasta xwe gel Beşar Esedê jî tê çêbît bi hevpeymanê beyna. Belê, ge Sûriyê. Ji Emrîkayê tenê ev ev garantiye heye. Tenê Kurdê di Rojavayê, tenê hêza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê de hevpeymanê Emrîkayê, hevpeymanekî baş ê Emrîkayê. Emrîka dixwazît hem vê hêzê biparêzî, hem li gel Tirkiyê peywendiyekî baş danê ku Tirkiye ji ev nêzîkbûna ji Rûsyê cida ke. Yanî ji axaftina te diyar dibe herhal hinek şîrovekar jî li gel te erê dikin ku rewşa Amerîka rind yanî hebûna Amerîka siyasî li Sûriyê ne di wê asta hêzê de ye ku karibe Em bêjin şert û mercên xwe bisepîne li ser hemî aliyan. Tu dibêjî Amerîka çima wiha kir? Ji ber ku wan bi rastî wek dibê siyaseteke ron û zelal di derbarê Sûriyê de nîne yan jî her ewana tenê wiha dixwazin li ser vê astê bimînin û kûrtir derbasî Sûriyê nebin. Ne, Amerîka berê bêjin 2011 dewra Amerîka ji Rûsî de Sûrî de hin nebû ku hindî Rûsî ew pişke tê de hebû her sebeba mana Beşar Esedî ser hukmî jî her ew pişka ku Rûsî ew welatî de hebû sebeba wê hindê ev hebû Amerîka dewrekî wisa vî welatî de nebû piştî ew aloziyê çêbûn Amerîka hate nav vê grûpana siyasî ya munafisa nav Sûriyê de hey em Û em bîr nekin vê beynê de me Îsraîl heye ku bêjin hevpeymanê serekî Emrîka ye û her her gorankariyek li Sûriyê de tê bandorekê ser asayişa Îsraîlê hebît û hebûna Îsraîlê di cîranetiya em Sûriyê de dibîte sewê hindê ku asayişa Sûriyê û biryarên nav Sûriyê têne dayîn. Narasta xwe pêwendiyekî bi hêz gel Emrîkayê hebîte ji bo parastina ji berjewendiyê Îsraîlê ji heman dem de ji bo ku destkurtkirina gelek hêzê di navçeyê wekû destkurtkirina Îranê ji Sûriyê de hûn dizanin yanî ew bêjin biryarê di Emrîka dijî Îranê hatine dayîn û ew dewrê ku Îran niha di Sûriyê de dileyîse dibîte bûye sebeb wê hindê ku çareserkirina kêşa Sûriyê krîza Sûriyê gelek zehmet ketiye. Emrîka bi heman şêwaz dixwazît ev bêjin ev gema ku hey ev siyaseta ku hey vî welatî de bi şêwazekî baş birêve bibete. Ji ber vê dest destêwerdana Emrîka wekû hêza serekî ya cîhanî tiştek bi dîtina min gelekî normal e. Belê. Belê. Baş e ez biçim cem Kekê Ehmed. Kekê Ehmed te di axaftina xwe de behsa wê yekê kir ku Tirkiye ji bo tunekirina YPG'ê bêhtir van wek bê helwestan dide. Em dizanin ku wek dibêjî ev hiceta Tirkiyê, ev bahaneya Tirkiyê ku ew sînorê wê xeter li ser heye. Îro Amerîka welatê mezin ê cîhanê. Bi hêzên xwe tîne ji te re xalên xalên çavdêriyê ser sînorê te de tîne ji bo Tirkiye bê parastin. Tirkiye bêhtirî wilo çi dixwaze ku hêzeke wekû Amerîka jê re sînorê wê yê başûr biparêze? Çima nerazî ye? Anha çîrok ew ne û bihaneyên ew ne esasê stratejî Tirkiye ku tenê yanî koka PYD ji wir hilînê. PYD nav xelkê xwe de, nav Kurda de. Yanî Kurd hene PYD jî heye, wa ye. Lê esas tiştekî din e. Amerîka 2012 de xwest destdirêjî em afwan Tirkiye 2012 de xwest têwerdanê di hundirî Sûrî de bike, Îranê nehişt û gurintî danêkê û Rûsya jî pêşî lê girt. Her û her xwe radikişand ku destêwerdanê bike lê bi dest nediket. Amerîka jî yanî dixwest çareseriya siyasî bibîne vetoya Rûsî nedihişt. Ew jî yanî têwerdana Amerîka bi çi hawî bû, bi çi bahanê? Hane DAIŞ û terorê. Yanî eger teror neba yanî mana xwe Amerîka nediket hundirî Sûrî. Teror bû yanî sedemek ku Amerîka hat li Sûrî cî girt. Bo Tirkiye, Tirkiye jî kete nav civaka Esîtana ku çî bûyî peymana Esîtana mabênê Rûsya û Îranê û Tirkiye de, Tirkiye jî ji xwe re derfet dî ku ew çavê xwe lê bû destdirêjî bike, destdirêjî kir bi bihaneya PYD'ê, îhan bo terorê û Tirkiye bo PYD û PKK û Rûsya jî yanî piştgirî rejîmê dike li dijî terorê. Yanî teror bû bihana her kesî ku destêwerdanê bike. Esas stratejî her sê dewleta jî ji bo yanî berjewendiyê wayînî navçeyê ye. Ne ne tunebûna PYD yan tunebûna terorê tenê. Mesele Rojhilata Navî de gişî girêdayî û Sûriye bûyî dergeha guhertinên mezin di hundir Rojhilata Navîn de. Her yek dibe cî xwe bibîne di wê gorankarî de yanî peşkekî xwe bi cî Belê. Bi cî bike. Î dest yanî çareserkeriya siyasî de hebe Kanê di pêşerojê de jî berjewendî xwe bi cî bîne. Çi di warî petrolê de, çi warî xazê de mesela dirêj e ew e. Belê. Ev e mesela. Baş e ez ê ez ê car din bê cem te ez biçim cem Şukriye xanim. Şukriye xan tu em dizanin ku yek ji sedemên ku Amerîka dibêje me ev xalên çavdêriyê em ê deynin ew e ku nehêlin ku derfetê nedin çekdarê DAIŞ ku sînorê Tirkiyê bi kar bînin. Bi rastî eger wa be yanî çima niha, çima ne berî çar pênc salan dema ku DAIŞ nû ji Tirkiyê derbasî Sûriyê dibûn yan jî wiha dihat gotin yanî di wexta ku DAIŞ di dema xwe yê gur û germ de bû çima ev xal nehatin danîn, çima îro ev xal tên danîn binerîna te? Amerîka çima wiha dike? Ew gorankariyeka çêbûn ji pêwendiyê Emrîkayê û Tirkiyê de berê ew pêwendiye bi şêwazekî wisa nebûn. Em dizanin bişî akp yan Erdogan hate ser hukmê Tirkiyê de gelek aligorî, gelek bêjim başî û xirapî ji pêwendiyê Emrîkayê û Tirkiyê de çêbûn. Bi her şêwazek ew siyaseta Erdogan ye ku her carek bi biryarekê yan bi surprizekê dibîte sebeba wê hindê ku pêwendiyê Emrîka û Tirkiyê têk biçîte. Lê heta niha ew rêkeftinê wekû min behs kir, ew rêkeftinê weyna di Rûsyê û Tirkiyê hebûn bi wê şêwazê nebûn ku îro em dibînin. Temam sala 2015 were 2017 were projektê beyna Sûriyê û Tirkiyê û Rûsyê dest pê kirin, neçûne barê cîbicîkirinê de. Ji nû ve ew nêzîkbûneve çêbûye û Emrîka ku ew aloziyê di pêwendiyê di vana ge Tirkiyê hebûn û hêdî hêdî berew çareserbûnê diçît bes em Piştrast nînin aya ew çareserbûna peywendiya tê berdewam bît yan ne. Çunku wekû min got yanî ji hatina Erdogan heta niha her rojek krîzek çêdibît ji peywendiyê di vana berew başiyê diçît, ji nişkê de tiştek çêdibît û xirab dibît ew peywendiye. Ji ber wê niha ev peywendiye em dizanin ji piştî berdana qeşeyê Emrîkî Pêwendî bero baştirê çûn ji demekî de ku Erdogan digot çi cara ev terorîst ji destê min naderkeve û qeşe rizgar kir, azad kir. Ew pêwendî bero başbûnê çûn, biryarê ser rêberê PKK hate dan ku. Hêj pêwendî baştir bibe lê eve nabîte ber vê hindê ku Emrîka ew nêzîkbûna Tirkiyê gel Rûsiyê pêştav nexe û siyasetekî nû di vê nemeşîne vê sinûrî de. Û ez dixwazim amaje bi wê kişê bidem eger em bixwazin bizanin Temam Tirkiye piştî va biryarê dibête dayîn tê çi tê çi reactionekî yan tê çi kardaneweyekî hebît ser biryarê di Amerîka bariya min ez barim tê çalakiyê terorîstî nav vî sinûrî de tê zêdetir bibin em wekû akademî hûn em nikarin bêjin Tirkiye wekû navekî bêjin temam Tirkiye piştgîriya van çalakiyê terorîstî dike lê hebûn û zêdebûna va çalakiyê terorîstî ku em ez bawer im em ê bibînin vê piştî va biryara yan piştî hebûna van xalên kontrolî li sinûrê Rojavayê ge Tirkiyê de tiştek wisa em em dikarin bibînin li dahatî de ku nîşana vê hindê bidet ku hêzê Amerîkî serkeftî nebûne ji parastinê sinûrê Tirkiyê ev e ji dibîte vê sebeba vê hindê ku Tirkiye hem rexne ji hebûna Amerîka ji vê va sinûra de biket hem jî hebûna xwe gelektir bînte pêş û bêjî temam we nekarî ev sinûrê biparêzin, hebûna min vê sinûrê de tiştekî gerek e. Eger wa be Şukurê Xan yanî tu tu rasterast Tirkiyê tawanbar dikî ku van çalakiyan piştgiriya van çalakiya bike? Zanin ji astê nîvdewletî de wextê tu dixwazî welatekê tawanbar bike bo nimûne piştgiriya Tirkiyê ku ji DAIŞ'ê kir tiştekî aşkira bû. Yanî piştî belgê cîhanî derketin, belgê gelekî girîng derketin ku belê Tirkiye piştgiriya DAIŞ'ê kir ji bo têperbûn ji sinûrê Rojavayê Kurdistanê derbasbûn bo Iraqê û Sûriyê. Lê çi çi cara nehate mehkûmkirin sevî piştgiriya xwe. Bi heman şêwaz. Wê axaftina te rast e. Gelek çavkaniyan wiha got lê tiştê seyr di vê derê de Şukriye Xan ku ew e ku Amerîka dibêje Tirkiye şerê DAIŞ'ê dike. Yanî di danîna van xalan bi xwe de ew dibêje ji bo ku Balê bêhtir bikişîne ser şerê dijî DAIŞ'ê. Him Hêzên Sûriya Demokrat him jî Tirkiye. Herhal piştî navirekê ez ê vegerim vê van xemê te û tiştê te gotî bi rastî balkêş in û ez ê bim cem Kekê Ehmed. Bînerin hêja piştî vê navirê em vedigerin. Belê em Kekê Ehmed di berî navberê de me behsa wê yekê dikir ku yanî Amerîka danîna van xalan da gelek gelek armanc anîn pêş yanî yên sereke yek ji wan ew e ku dixwaze ku Tirkiye û Hêzên Sûriya Demokrat bala xwe bêtir bidin ser şerê DAIŞ'ê û şerê hevdu nekin. Yanî ev jî siyaseteke Amerîka ji berê kevên de ye di dema Sûriyê de. Tiştê ku Şukriya Xanim gotî bi rastî balkêş bû ew e ku yanî em bibêjin Tirkiye di vê derbarê de renge çalakiyan bike yan piştgiriya çalakîne terorîst li ser sînor bike ji bo ku bibêje havaya Amerîka jî nikare vî sînorî biparêze. Tu çiqas erê dikî li gel Şukriya? Yanî niha ev ev hêzên terorîst bi tevayî yanî van dewletan ewana bi kar tînin. Ana projeyê DAIŞ çi ye? Yan projeyê Cebhet Nesra vê re dibê. Yanî berî berî pirkekê ez li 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 ewekê bûm dîsa. Yanî ana projeyê DAIŞ eger rast dewleteke îslamî ye, Yanî kî bawer dike ku wa ye ev teror, ev grûpên terorîst evana bi peran xizmetî projeyên dewleta dikin. Tirkî fayde jê dî, Amerîka fayde jê dîye, Îranê dîtîye, Rûsya dîtîye. Hemû her yek li cîkî bi kar tînê. Ew ra wa ye. Ji bo ecîndeyê xwe bimeşîn. Yanî ev ana dîsa ez ez dixwazim werim ser xalê bingehîn ku mesela Sûrî ku dest bi çekdarî kirin, her dewletekê xwest ecîndeyê xwe bixîne nav Sûrî û rengekî terorê bide tevgera li dijî Beşar Esed û her yek terorê ji xwe re bike bihane û destêwerdanê bike ku em şerî terorê dikin. Di rastî de kes şerî terorê nake, ne Amerîka dike û ne Tirkiye dike. Û ne rejîm dike û ne Rûsya dike, ew gişkî terorê ji xwe re bi kar tînin ji bo ecîndeyê xwe yê siyasî. Her yek bi şêwakî bi kar tînê. Bo vê yanî ew xalên leşkerî ku wê deynê li ser sînorê Tirkî geh dibêje ji bo PYD'ê nebê yanî talûke li ser Tirkî, geh dibê ji bo daiş bi kar neynê wî sînorî. Tirkî jî zanê ne wiha ye. Yanî ew sînor ti cara bi kar nehatî zerkî ku şerê DAIŞ'ê dest pê kirî 2014 heta vê rojê ew sînorê di dest PYD'ê de meselen bi kar nehatê ji bo DAIŞ. Tenê çîrok ew e yanî Amerîka jî zanê û Tirkî jî ji xwe rastiyê ew jî ji me bîtir zanê û em jî zanin ji ber em dişopînin ku bihaneya Tirkî ne PYD, bihaneya Tirkî ne DAIŞ e, bihaneya Tirkî berjewendî xwe pêşerojê di hundirî Sûrî de ew rê neft û gazê ku dixwazin çê bikin dibe para Tirkî tê de be, eger Tirkî ne di wê hilê de be bi çi bihaneyê wê têkeve, bihaneyê PYD, bihaneyê DAIŞ. Amerîka jî her wiha ye dixwaze rê li pêşî gaza Îranê bigire. Ji ber ew destê werdana dixwaze destê Îranê ji Sûrî bikişe. Yanî ana Belê şer Baş e xala te zelal bû Kekê Ehmed. Şukriye xanim niha Kekê Ehmed xaleke girîng got. Her çendî te jî xalekî girîng got lê ew jî behsa wê yekê dike ku bi rastî eva ne tenê ku yanî mesela piştgiriya Tirkiye bo van grûpên terorîst e yan jî ew e dibêje ew aliyên siyasî li Sûriyê tev da şerê terorîstê bi awakî pratîkî li ser erdê nakin hemî ji bo ejindeyên siyasî ne û dema em behsa ejindeyên siyasî dikin yekser dibê Neteweyên Yekgirtî bê bala me û rola wê di Sûriyê de. Tu îro di vê demê de tu tevlî xoleke rahênanê dibî li Neteweyên Yekgirtî li New Yorkê. Neteweyên Yekgirtî çi di vê derbarê de dibêjin yan jî ejindaya Neteweyên Yekgirtî bo bo Sûriyê çi ye ev bû çi heft salê şerê Sûriyê? Em ji bîr nekin berê her tiştekî Netewe Yekgirtî ji kê hatiye pêkanîn? Ji hêzên mezin ê cîhanê hatine pêkanîn. Ji ev hêzî jî berjewendiyê xwe ji Netewe Yekgirtîyan de gelek baş diparêzin. Wekû me dît bo nimûne em bêjin Asayişa bijin Lijna Asayişa Nîvdewletî ew biryarê ku ser Sûriyê didan, Rûsya dişiya vîto ket û protest nekarî ew biryarê ku Netewe Yekgirtûyekan gel ser Sûriyê de bûn bête cîbicîkirin ji ber heqê vîtoyê ku Sûriyê di vî meclisê de heye ji vî bêjin biryara Meclisa Emna Dewlî yan ya Asayişa Nîvdewletî Sûriyê Neteweyê Girtî nekarî ev biryarê xwe cîbicî bike ji ber hebûna hêzê dibe ku Rûsyê di vê encûmenê de. Ji ber vê hêzê bo nimûne gelek car ez bi xwe rexne digirim ji hebûna hêzê Neteweyê Girtî ji Sûriyê û nekarîne heta niha çi rolekî berçav bibînin. Hindî ez bizanim Ev dema em dibînin munaqişatê di Encûmena Asayişê Nîvdewletî de tê kirinê ser Sûriyê bi taybet hebûna ev bêjin rêxirawa mezin a cîhanî Neteweyê Yekgirtûyekan teamulê yan bêjin guftûgûyê ger welata tê kirin û em bixwazin nexwazin Sûriye niha Weko nûnerê resmî yê Sûriyê ji Neteweyegirtûyekan de welat dewleta wî welatî ye. Dewleta wî welatî jî temsîl yan nûneratiya Beşar Esedî dike ji vî rêxrawê de. Ji ber vê hindê gelek care biryardan ser Sûriyê tûşî kêşa dibît, tûşî problema dibît. Hebûna dewletê zilhêz ku piştgîriya Beşar Esedî dikin ji vî rêxrawê de û ji heman dem de hebûna nûnerê Beşar Esedî ku nûnera resmî ya hikûmeta Sûriyeyê ji Neteweyê Yekgirtûyekan de dibîte sebeba wê hindê ku biryarê vî vê rêxravê gelek nekevine bêjin çarçêwa cîbecêkirinê Sûriyê de. Ev xal zelal bû Şukriye xanim. Kekê Ehmed yanî Şukriye xanim dibêje ku Neteweyên Yekgirtî dawiya dawî yanî bi biryarên siyasî Bi wek bê erêkirina van welatan e û Rûsya yek ji wan welata ye ku em dizanin ku gelek caran vîto bi kar aniye di derbarê Sûriyê de. Baş e îro li Sûriyê jî em dizanin li ser erdê jî Amerîka û Rûsya navçeyan dabeş dikin. Yanî li aliyê rojhilat bakur û rojhilatê Çemê Feratê Amerîka heye û li aliyê din jî Rûsya heye. Tu dibêjî dawî evane te behsa ajendeyê siyasî kir. Ev her du alî yanî wê bigihin kîjan xalê bi hev re? Ew yanî îro bawerê min. Dê biryara Encûmena Navdewletî hinek cîbicî bikin bi hêz û bi quwet. Mesela kişa Sûrî çareser nabe. Ana van dewletê tê de mecbûr in li dawiyê dawî ji bo berjewendî xwe eger Bigihên teqata çê bi navberê berjewendî wan de ew bigihên ew bigihên xala yanî çareseriyê di hundir Sûrî de. Ana rikberiya Sûrî bê biryar e, xelkê Sûrî bê biryar in, rejîmê Sûrî bê biryar e. Biryar dest va dewletên ku desthilatdarî li ser erdê Sûrî kirinî dawiyê dawî bigên biryarekê wê biryarê ferz bikin. Kanibûn Beşar Esed rakirina lê ji tiştekî tirsîn. Tirsîn ku dewlet hilweşe, dewlet hilweşê berdan berdan çê bibe teror û tişt li li ser sînorê Îsraîlê hêlekê li hêlekê yanî menzûmeyê navdewletî li li navçeyê bi tevayî têk diçe. Naxwazin tecrûbeya Iraqê li Sûrî çê bibe. Ewa gelekî Bi hesas lê binêrê Amerîka heqê xwe bû ku wek wek Iraqê li Sûrînê ji bo dewlet hilneweşê. Yanî ew hebûna Beşar tenê ji bo parastina dewletê wek Sûrî dewlet bimînê. Ne ne ji bo parastina rejîmê na ji bo parastina dewletê ye. Li dawiyê dawî ev dewlet wê bigihîn encamekê bi hev re Berjewendî gîşa cîbicî bêxêr e ez dibêjim ana Tirkî destêwerdan kir ji bo berjewendî xwe ne ji bo PYD'ê ji ber a pkk kanê pkk tineyî bike PYD tineyî dibe ne mesele ew e li Amerîka ji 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 roja ji rojhilatê ew ê nakşê yanî car cara Trump dibêje ew gotin in yanî jê venakşê heta negine Serî talî jî wan bijêt eger Baş e. Kekê Ehmed ez ê bêm cem te. Yani ev Ev xal zelal bû ez ê bêm cem te. Şikuriya xanim tu em dizanin ku Amerîka piştgiriya xwe bo Kurdan li ser erdê dike, bo hêzên Sûriya Demokrat û bo hêzên YPG û YPJ li ser erdê dike. Lê li ser asta siyasî hîn ne gelekî zelal e. Yanî ne gelekî zelal e ka ew ê Piştî têkbirina DAIŞ'ê wê bi her çendî ku hinek berpirsên Amerîkî gotibûn em dixwazin Kurd beşdar bibin û em behsa Kurdên li ser erdê dikin. Tu dibêjî Amerîka wê bigihê wê astê ku wek dibêjê ji bo hebûna xwe biparêze dibê tenê piştgiriya Kurdan bike heta ku Tirkiye jî bi awakî tund li dijî wê bê? Bo vê hindê eve digere de vê hindê ku Kurd ev karta ku niha destê Kurda de heye ku tenê weke min got tenha hêzeke ku niha garantiya hebûna Amerîka li Sûriyê de dike Kurd in. Eger Kurd bişêt vê kartê yan vê derfetê bi ciwanî bi kar bînên eve dibîte vê hindê ku Kurd dibîte biryarderek yan biryarderekî serekî ji dahatiya Sûriyê de. Lê eger tenê Kurd bixwazê bibîte Hêzekî serbaziya bo ji bênbirina teror yan şerkirina ji dijî DAIŞ'ê ev e mixabin em nabînin vê vê dibîte seba wê hindê ku Kurd çi dewrekî wisa nebînê li siyaseta dahatiya Sûriyê de û dareştina siyasetekî nû yan hikûmetekî em bêjin eger hate hikûmetekî nû bête ser hikûmê Sûriyê de mafê Kurdan nayête parastin. Ji ber vê hindê Emrîkayê evro pêwîstî bi Kurda ye yan îro dixwaze Kurda piştgiriya Kurda bike ji ber ku pêwîstî bi Kurda ye. Eger sibe ew pêwîstiye nema yan rêkeftinek beyna Emrîkayê û Tirkiyê yan bi her şêwazekî çunku siyaset hemû rojek rêkeftinekî nû çêdikete. Eger eger hatu Îran ji Sûriyê vekêşan wekû ku Emrîka daxwaz dike Îran bi hîç şêwazekî di Sûriyê de dewrê xwe nebîne yan ji wî welatî bikişîne. Eger hatu Îran vekêşe û Tirkiye bixwazî tenê bîte hêzekî nav Sûriyê de Ji ger Rûsyê ji rê keftiye, dixwaze gel Emrîkayê ji rê bikevî. Em ê bibînin ku di bêjin nexşeyeke nû yan dewreke nû ji vî welatî de tê bête holê. Ji ber vê hindê hevceyeke Kurd bikarît siyaseta xwe gelektir ron biket. Şukriye xanim, bi kurtî eger tu bersiva min bidî, em zanin Tirkiye plan dikir ku derbasî wekî bi operasyoneke leşkerî derbasî aliyê Rojhilata Çemê Feratê tu dibêjî danîna van xalên çavdêriyê ji aliyê Amerîka de rêgir e ji bo pêş vê operasyonê êdî nema Tirkî dikarê derbasî vê herêmê bê? Bi beşrastî ve tu nikarî derbas bît eger bê tu xalê sinûrî ku bête dayîn sebeba vê hindêş ev e ku Tirkiye derbas nebît. Mumkin e em bên bibînin Amerîka dibêjî temam min ez naxwazim hêzê teror derbazî Sûriyê bin bes egera serekiya vê hindê ev e ku naxwazî hêzê Tirkiyê derbazî Sûriyê bin. Çunku naxwazî balansa hêza ku niha nav Sûriyê de heye ku ji bo aliyê Kurda gelektir bihêztir e, ev balanse Amerîka naxwazî ev balanse têk biçîte. Ji ber vê bi rêgiriyekê tê çêket bo derbazbûna hêzê Tirkiyê bo vê navçeyê. Belê xala te zelal bû ez mixabir em digin dawiya dema bernama xwe mijar hinekî girîng e û berfireh e jî wextek dirêjtir jê re pêwîst bû lê her wexta me ev e Şukriye Kurdistanî xwendekara diktora û di warê ewlekariya navnetewî de tu ji bajarê New Yorkê me re bûyî û Ehmed Qasim şîrovekarê siyasî tu ji Tirkiyê me re bûyî gelek spas bo Beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digin dawiya vê xelekê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.